Şagirtiya dilsoz. Ji bo ku mirov bibe bawermendekî dilsoz, divê ew her gav sozdariya xwe ya bi Xudan Cesûsa Mesîh re bike peşînekî ku pêşiya hemî têkiliyan û her wiha hemî hebûnên wî yên madî digire. Ev prensîp bi taybetî vedigere yek ji hînkirinên Îsa yên lezgîn û ji bo ku em prensîpê fem bikin, divê em çanda civakê û tiştê ku diqewîme fem bikin. Ev nivîsar di Lûqa de tê dîtin û di Mizgîniya Duyemîn de nehatiye gotin. Bifikirin ku ew ber bi Oreşelîmê diçûn û 12 şagirt bi Îsa re bûn û elaleteke mezin dest pê kir ku li pey wî hatin û red kirin li hêviya Îsa û şagirtên wî bû. Yên ku ji wan xwestin ku bi rastî her tiştî bihêlin, lê wan nikarîbû her tiştî fêm bikin, çimkî difikirîn ku ew ê ji tiştekî madî sûd werbigirin. Lê Îsa ji wan re got ku her tiştî li pey xwe bihêlin û bi vê dîmînê wî di ayeta 25an de got, Mizgîniya Lûqa 14 ayet 25 heya 27, Temamî fedekayî jar elalketê mezin di wî re diçû. Wî zivirî û ji wan re got, Eger yek bê ba min û bav û diya xwe, jin, zarok û xwişkên xwe xwe jî ji hev veneqetîne, ew nikare bibe şagirtê min. Xaça wî hilnagire û li pey min neyê, nikare bibe şagirtê min. Belkî hinekan ji Îsa re digotin, Em dixwazin bibin nav şagirtên te yên nêzîk. Em amade ne ku bi we re biçin û em dixwazin we bişopînin. Em dixwazin bibin beşek ji vê padşahiyê û ji hemû îmtiyazên ku ew bibe ya Îsraîl bistînin. Ji ber ku Yaqûb û Yuhenna ji me re gotin ku ew dikarin li milê rast û çepê Îsa rûnin. Û Bitrus dikarîbû bigota bêguman tiştek heye ku em jê sûd werbigirin ji ber ku wî her tişt ji me re hişt. Û gava digot ez dikarim bibim Rêberê darayî li Îsraîl ji ber ku ez di mijarên darayî de pîspor im. Ew hîn ji bi awayekî bedenî difikirin û mirovan digot em dixwazin bi we re parve bikin û ji ber vê yekê Îsa bi zimanekî hişk bi kar anî û di jimar 27 de got, Û yê ku xaça xwe hilnegire û li pey min neyê nikare bibe şagirtê min. Werin em wêneyê mezin bibînin ji ber ku pir hewce ye ku mirov tevahiya çîroka mizgîniyê fehm bike. Îsa li vir çi hîn dikir? Em çawa dikarin gotinên wî şirove bikin? Ji Xwedê û hevdu hez dikin? Îsa me hîn kir ku em bi hemû dilê xwe Xwedê hêz bikin û ji jîranê xwe jî wekê xwe hez bikin. Metta 22 ayet 37. Hûn çawa dikarin van peyvan bi hînkirina Îsa re li hev bînin? Gava ku Îsa peyva nefret bi kar anî, wî dixwest ku hûn kêmtirî hêz bikin û ew peyvek bi pêsîniyê ve girêdayî ye. Îsa li vir dibêje ku divê hûn Xwedê bi hemû dilê xwe û ji jîranê xwe wek xwe hez bikin. Ev tê wê manayê ku em jî janê xwe hez dikin. Îcar Îsa çawa dibêje ku em nikarin bibin şagirtên wî heta ku em ji ciyana xwe nefret bikin? Tişta duyemîn a girîng e ku qewîmî ev e, Pawlos ji mêran xwest ku jinên xwe hez bikin, çawa ku Mesîh ji dêrê Kolosî hez kir, Sisê 19. Hûn çawa van gotinên Îsa li ser hînkirina wî ya di nivîsara Mizgîniya Lûqa de bi kar tînin? Were em bifikirin ser vê yekê ku Îsa çi ji şagirta xwest ku malbata xwe berdin û axiriyê de ewana ew têrîkandin di mînakekî duyemîn de. Îsa me hemû wan hîn kir ku em ji hevdu hez bikin, çawa ku Mesîh ji me hez kir, Efesî 5 ayet 1 û 2. Ev bi hînkirina Îsa re hevaheng e û notekî duyemîn herge tu dixwazî di cîvatê de bibî serwerê ruhanî, gerek malbata xwe rast îdare bikî, 1 Tîmotayos 3 ayet 4 û 5. Pawlos ji Selanîkê re got ku ew mîna bavekî yê ku zarokên xwe hîn dike û cesaretê dide wan. Ev jî bi hînkirina Îsa ye Lûqa re hevaheng e û namaya 1 Tîmotayos dibêje, Hergê em xema malbata xwe negirin, em ji yên bêbawer xirabtir in. 1 Tîmotayos 5 ayet 8. Em ji li nêrîna malbatên xwe berpirsiyar in û gava ku em nivîsekî mîna ya Lûqa dibînin, divê em fehm bikin ka wê demê çi diqewîme û kî diaxivî, têgihiştina mebesta rewşê fehm bikin û her tiştî di çarçoweya vê rewşê de şirove bikin, tevahiya çîroka Încîlê. Îsa çi dizane? 12 şandî bi wî re bûn û gelek ji wan gotinên ku wî ji elaletê re got, ji bo ku alîkariya şandiyan bikin ku fêm bikin ku ew ê bihayê bidin. Lê dîsa jî wan re nikarîbû fêm bikin û ne jî dizanîbûn ku gava ku wî ji wan pirsî bedelê ku divê bidin ku dev ji kar û milkên xwe berdin û bidin şagirtên fîdakar. Heya wê demê wana berdewamî serpereştiya malbatên xwe dikirin û belkî jî zibdî li ser kar û barên wan yên darayî û debara xwe radibû, lê bedelê ku divayebû bidana buhayekê mezin bû. Mesela Yaqûbê ku dixwest li kîleka Îsa bê, şehîdiya pêşîn bû û serê wî jê kirin. Li gorî kevneşopî, Petros xwest ku bê xaçkirin, bervajî vê yekê, ji ber ku wî hîş kir ku ew heq nake ku bimire wek ku Îsa mir. Wan bedelên giran dan û piraniya wan ji ber baweriya xwe mirin, mîna ku Îsa ji elaletê re got, Hûn fêm nakin ku hûn çi dixwazin û ji şagirtan re jî got, Divê hûn jî fêm bikin ku hûn diçin ku dêrê. Wê çi were serê we? Di dawiyê de wan hemûan Îsa înkar kirin û ew terkandin û ew neçar bûn ku vê qonaxê biceribînin da ku wetaya avakirina dêrê û hilweşandina bengeha wê fêm bikin. Îsa ji wan re gotibû ku di malbat ji ber wî parçe bibin û ew ji cewherê nerxê de werê dayîn eşkere bû. Gava ku em tevahî wêneyê fem dikin, em gotinên wî yên Lûqa 14 ayet 33 fem dikin. Belhevbûna tevahî bi vî awayî her kesê ku ji me hemû hebûn xwe bernede nikare bibe şagirtê min. Ev tê wê wetayê ku hûn nikarin bibin mîna şagirtên ku min ji bo danîna bengeha dêrê bijartin. Di vê rewşa taybetî de em dikarin pêşî bibêjin ku wekî prensîp ji bo hin kesan derbas dibe ji ber ku mirovên ku Berdêlên giran dane hene. Ev yek bi giştî ne destûr e, lê bi Petros û Yuhenna re di çoroka beng li Oreşelîmê de piştî daketina Ruhê Pîroz û ji dayikbûna dêrê qewimî. Petros û Yuhenna çi jê re gotin, Ne zîv û ne zêr li je me hene, wê demê pereyên wan tune bûn ku alîkariya begiyê bikin. Mirov hene ku prensîpa mizgîniya bextewariya hîn dikin û dibêjin ku gava hûn bidin Xwedê sed carî tezmînatê didê we. Ev tê wê wetayê ku gava şandiyan mirin bi milyonan diviya bi wan re bûne. Ji ber ku wan dev ji her tiştî berdabûn. Lê ew mirin bêyî ku pereyek ji wan re hebe. Esasê hinkirina Îsa berdala ku me gerekî vedaye bû û ew wisa jî dixwaze ku em prensîpekî bidin xebata ku dibêje ku tevî ku em bi vî re çûreyî şewizandinê rû bi rû nebin da ku em bidin şagirtên dilsoz yên Îsa. Hemû Kitêba Pîroz me hîn dike ku Xwedê û îradeya wî divê ji her tiştê me re pêşîn be. Gava ku em Xwedê bikin pêşînekî, wê gavê em dikarin di jiyana xwe ya xrîstiyan de plana wî ya xwedayî pêk bînin û hinkirina cesûsa li gorî prensîpên wê bi cih bînin. Mizgîniya Metta şeş ayet 33 nivîsarekî girîng e ku behsa pêşîniyê dike. Îsa got rêberiya Îsa lê pêşî li padşahiya Xwedê û rastdariya wî bigerin û ev hemû tişt wê li we bên zêdekirin. Ev prensîpek e ku ji bo me hemiyan derbas dibe, ji ber ku ew dibêje şagirtiya dilsoz, ji bo ku mirov bibe bawermendekî dilsoz, pedivî ye ku mirov her gav pabendibûna xwe ya bi Xudan Cesûsa Mesîh re ji hemî têkiliyan û him jî ji hemî malîkên xwe yên madî re bike pêşînek. Mînakên vê prensîpê gelek in, gava Filîmon bawer kir, ew pir dewlemend bû, lê malbata xwe nedît, wî pereyên xwe ji bo avakirina Padşahiya Xwedê bi kar anî û heman tişt ji bo Kornîlyos jî derbas bû. Wî hemû mal û milkê xwe û karsazekî mayî nehişt, lê ew li pey Îsa çû, ji wî re dilsoz bû û bi pereyên wî xizmet kir. Kornîlyos beriya ku bi Mesîh bawer bike jî wîsa dixebitî, ji ber ku di pirtûkê de tê gotin ku wî sedeqe dida feqîran, lê ev bû sedema xilasiya wî. Her çend Xwedê ji kirînên wî razî bû, Kornîlyos divê bizaniya ku ev ne sedema xilasiyê wî bû û divê ku gava ku wî bawer kir, wî dest pê kir ku ji bo belengazan wî dest pê kir. Ev mînak nîşan didin ku mirov çawa komîsyona mezin pêk dianîn. Ev me rê bide. pirsek ku em lê bihêzirin û bersîv bidin. Xirîstiyanitî bi çi awayên nerazî ne ku di civata me ya îro de bibin şagirtên pîroz? Ev pirsek tehlîhev e ku divê her kes bi awayekî kesanê bersîv bide, ya hêsantir ew e ku bi xwe di têkeliyên zewacê de, di malbatê de û di kar di cihê ajokar digire. Pêşîn prensîp e û heq e em vê prensîpê û wataya şopandina Cesûsa fem bikin, em ê Romayî 12 ayet yek û du û wataya dilsoziya bi tevahî ji Cesûsa re fem bikin. Gelek caran em li ser dilsoziya Îsa re Stranan dibêjin, lê tê çi wetayê ku ez can û laşê xwe wekî qurbanekî zindî radestî Cesûsa dikim? Wetaya wê çi ye ku di her alî de bi daxwaza wî bimeşin? Em dikarin qeraran bidin û hîş bikin ku em li gor daxwaza Xwedê dimeşin û ew yekem e û bila ew ji Xwedê bixwazin ku destên me bigire û bihêlin ku ew li ser rîtma evîna xwe tevbigerin, lingên me bigerin û bi awayekî şêrîn li ber wî bigerin, dengên me bistînin û bihêlin ku ew jî wî re wekî padşahê me bistirin û lêvên xwe û wan bi gotinên li ser wî tiji bikin. Werin em jê bixwazin ku zîv û zêrên me bigire û tiştek ji me re nemaye, lê bêyî guhindana malbatên xwe, mebesta me ew e ku Xwedê pêşiya me ye. Werin em jê bixwazin ku hişê me bigire û şiyanên me wekî ku daxwaza bi kar bîne û îradeya me bigire û bibe milkê wî û dilê me bigire û bê wî tenê û bibe textê wî û Mesîh padşahiyê textê dilê me ye. Ka em jê bixwazin ku evîna me bigire û em xezîneyên xwe deynin ber lingên wî. Xwezî ev dua ji bo me hemûan bibe duaya me.